Heval Herem silav û rêz merheba ji te re ez Leyla Güven ez baş im mereq nekin min dengê te bihîst ez hîn jî baş bûm bawer bike ew hevalê me wek te çelekiyê da ez naxwazim kes nixaş bibe yan jî ji ser halê xwe de bikeve. Ez dibêjim dewsa hemiyê de bila ez bim, bila ne hûn bin. Ji ber wê yekê jî tirsa min û ez dibêjim derd û kula min her tim hûn in. Hûn li xwe baş binêrin ku ez jî baş bibim. Ew dewletî yekcaran derdola malê digire û dibîze ku hinek partî wan ê bên cem mala me daxuyanî bidin çepemenî ji bona ku riya wan bigire û hema derdora malê da tevayî hêzê xwe tîne ew dike barîqat çê dike. Ji ber wê jî tiştek tune yanî ez li malê me şendeyekî îro şendeyekî jina ji Başûrê Kurdistanê hat. Pir kêfê min ji wan re hat vêga hatin xelatek anîn diyarî min kirin. Ez li we dinêrim dîmenê we televîzyon de dibînim ez kêfxweş dibim moral digirim. Ez bawer im hevalê min ê ezîz, hevalê min ê hêja ku em ji serkeftinê re pir nêzîk in. Di demeke kin de ez bi hêvî me ku em ê tecrîdê bişkênin û em ê wê çaxî mizgîniyê li hev bikin û pîrozbahî bikin. Ez bi va hêviyê te û hevala xwe yê jin silav dikim, silav rêzê xwe ji we re. Hezkirina xwe ji we re dişînim bi me di xêr û xweşiyê de kekê.